Divê heywanek me ser jê dike ya Rabbî te qencîkî nîmetkî li min kiriye ez ê jî heywankî ser jê kim hediye ez ê bidime feqîra. Yusennu sunnet e en ya'uqqa an mewlûdin gulamin ey zekerîn bide ji ber sebiyê ku bê weldandin û lawik be bîşateynî du peza bide. We cariyetîn ey unsa jinik be qîzik be bîşatîn pezekî bide. Çawa? Bi en yezbehe bi niyetil eqîqetî bi niyeta eqîqê serdêke ma bikîre şatkî ji ber qîzikê ve bi şat ji ber lawikê ve. We yetbexe kema seyetî Wekî ku ê were pêje yanî ne ku hema wisa bi ewkî bide, bi xavîtî bide na, bipêje. Wel aqu men telzemuhu nefeqetul mewlûdî. Ê ku dide aq ê ku şerjê dike yanî ê ku nefeqê sebiyê li ser kê be ê ew şerjê dike. Yanî bavê wî şerjê. Mira gota wele aqîrû çima gotiye wele aqû seyda. Mira gota wele aqîrû divê wele aqû. İşte eqîqe ye. Ha tamam. Cebê wele aqû. Men telzemû nefeqetu wela ya'uqqu anhu min malîhî. Ji berê ve ji malê wî şercê nake. Tamam. Çimkî teserûfatîya di malî de nikare bike. Mele mele. We mîna. Na, we senneha. We sinnuha. We selametuha. We selametuha min el eybî wel eklu we tesedduqu wel. Ev ya kel udhiyetî. Wel şîku mîna ye wel îhdau. Mîna kel udhiyetî. Yanî salê wê ew jî weka salê qurbanê bin, selameta ji eyba wî re û xwarina wê û sedeqe dayîna wê û hediye dayîn jî wekî a heqîqê ye. Ku nezir be nikare wekî ku nezir nîn be wê kare hediye mediye bide. Fîl mezkûratî ew jî di van ewê ku me zikir di salû selametiya ji eyba û ji xwarin û tesedduq û hediyê me vana zikir kirin di eqîqê de di udhiyê de zikir kirin. We yusennu tabxuha û bipêje. We yekûnu tabxuha bi hulwîn tişkî şîranî jî pê ve deyne tefe'ulen bi helawetî exlaqî yanî înşallah wî sebiyê me ew ê exlaqê wî şêrî be xweşik be me hesî neke. Wela yekstîru wela yukseru azmun hestî wî neşkêne temam di ciyê ewkê de, di ciyê eklema de cêke hestiya neşkêne tefe'ulen bi selametî minel afat neşkandin yanî elametê e yanî ji ewka ji afat re bi selametî dimîne. We en tuzbehe yewme sab'î wîladetîhî û bê şercêkirinê roja heftê doğuma wî, eyl mewlûd. We bîha bi wext bi wîladetê yedxulu weqtu zebhî. Yanî sebî hat dinyayê nikare jêke yanî sekna hefta sunet. Wela tefûtu bîtexîrî anî sab'î yanî ku Hefta derbas du sala wî qediya, du salî wî qediya, deh salî wî qediya jî dîsa kare pêk a. Mene. Belkî wê gavê di keysa wî tune be yanî perê wî tune be peyda malê wî çêbû bira jî. Mene. Weysemmî fîhî nav jî tê de lê deyne. Mene. Di sabihê de navê wî jî deyne. Navê Elî deyne, Welî deyne, Ehmed deyne, Muhemed deyne, Ebdullah deyne. Mene. Weyehliqu re'sehu Û serê wî jî kurk e. Û ba'de zebhiha piştî ku heqîqa wî şerjê kir serê wî jî kurk e. Ve yeteseddequ bi zînetihi bi wezna porê serî ey şerî zeheben ew fiddeten ya zêr bide ya zîv. Rehet e zolam sivik lê here rehet a min. Ve yuezzinu fî uznihî di guhê wî ezan de hîne yuledu wexta ku doğum dike. We yuhenneku bi temrîn, çawa tehnîka xurmê bike, bi en yudmexe. Xurmê bicû we yedluke bîhî û mizde bîhî bi xurmê henkehu yanî devê wî daxîlel femî çena wî hindirê dev ta pê mizde heta yenzîle îla cewfî şey'un mînhu hinkî ji xurmê ava xurmê here nava wî. Mene. Zekerehu zikra viya kiriye fî şerhil muhezzeb rawa et-Tirmizî ve geyruhu hedîsa Aîşe radiyallahu teala anha ve an cemî ummahatil muminîne enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem emarahum emrê wan kiriye en yu'eqqa anil gulamî şatanî ji ber sebiyê lawî ve du pez serjê bibin û anil cariyetî şatun û hedîsa rewa Tirmizî û dîsa hedîsa Semuret El gulamu murtehinun bi eqîqetihî gotiye Resûlê Xweda. Sebiyê lawîn û ya xwe sebî rehîne bi eqîqa xwe yanî ku bimre û roja qiyametê ji dê bavê xwe re şefaetê nake îlla ku eqîqa yî bide. Tuzbehu eqîqe bê jêkirinê enû ji ber sebiyê ve yewme sabi'î we yuhlequ re'su porê wî jî kur bikin we yusemma nav lêkin ev jî we hedîsû Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem ezzene fî uznil Huseyn, Hesen radiyallahu teala anhu, ve an zurriyetihi hîne weledtu Fatimetu radiyallahu teala anha aleyhisselam ezzene bis-salati. Yanî azana bi limêjê yanî Allahu Ekber Allahu Ekber gotiya. Ve qale fî kullîn Tirmizî gotiye temamê van hedîsa jî hesenun sahîh. Ve rewa Ebu Muslim rahimehullah ennehu sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem utiye bi gulamîn hîne wulide ve temeratîn Sebîkî anîne ba Pêxember dom kiriye û hinkî xurma anîne, felakehunne Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wan xurma dicû, thumme fexere fahu devê sebîyê vedike, tamê. Thumme meccehu fîhî, a. Thumme meccehu fîhî û dirijîne di devê wî de. Belê. Ew sebî çiqas şansî bûye. Belê zono, kerem ke. Ew sebî pir şansî bûye. Ve rewa el-Hakim ve sahahahu an Aliyin Hazreti Ali radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem emere Fatimete salata Xwedê lê be Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Zînê şi'ra el-Huseyn Uçmiş bike miyê Hezretî Huseyn porê wî we teseddeqê bi weznî fiddete û çiya wî zîv bide. We qîse aleyha li ser zîv ez-zeheb. Ê demek kî ev ya fam dibe qîla Pêxemberê me aleyhî selatû we selam feqîr bûye yanî madî durmeyî kêm. Belê. Ve alez-zekerî fîmâ zukire el-unsâ. Eynî qîzik jî bûye wey ew jî porê wî jê dibe, ezan guhê de jî tê xwendinê û bi zî didin ya zêr didin. Tedbîr. Yahsulu aslu sunnetî fî eqîqetî zekerî bi şartin. Yanî eslê sunnetê pez qîzî bidin ku ew sebiyê lawîn de yeterlî kema fi rewdetî ke asl. Ev ya cêkê bixwe ya bes e? Bêje, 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 bêje. Evana sibê lixetê wan godarî bêze ke lixetê vana hinkî hişk in. Na, na, baba lixet li ber destê, lixet li ber destê min e, ez ê lê binêrim, hema kerem ke. Yanî lixetê vana ew kin. Navê heywan meywana dibêje, em wan navê wan heywana pirê wan nizan. Ez, ez avayê lixet destê min de ez ê lê binêrim, kerem ke ez olam. Tamam, Kitab el-At'imeti, çi xwarin tê xwarin çi nayê xwarinê ji heywana ey behsê. Eyil helalî we xeyrî. Yanî kitaba helalê ji xwar tuama û heramê ji tuama ew jî minel heyewanî we xeyrî ji çi heywan çi xeyrî heywan. Çi helal e çi heram e. Heyewanul berrî ey ma yaîşu fîhî heywanê behrê yanî ew tiştê ku behrê de yaşapîş dibe we îza xerece mînî wexta ku ji behrê derkeve kane eyşuhu ke eyşî mezbuhî. Kaf heye am de kaf tune. Heywan ku serî wî jê kir çend deqe derbas dibe? 5 deqe 10 deqe. Masî be nîv saet. Fazla ye. A. Ji vir da tê famkirinê awan tiştê ku ana di Diyarbekirê carna bi çend cara ciya dîtiye, hela özellikle İstanbul tu balıkçı û veyaxud de tu loqintê ku tê tune be van weka şeytanokan e. Midya, midya. Midya tev tînin dixwin halbukî midya namire. Belê. Yani weka cavê dexî bimire nîne dolo sê ra dimîne yani. Belê. Belê. Ey ma yaişi ve iza xerece minhu kana aişu aişe mezruh. Adeyca biti el hayvanul bahri hayvanê behrê es-semeku yani mahsî jî wî heywanî helal helal. Ey ma huve bi suretihi'l meşhure tê şeklê mahsî de. Belê. Helal keyfe ma. Çawa dibe bira tu jêkî ew bimire tu bigirî ew bi xwe bimire çawa be helal. Belê. Ey hetfe enfî yani bê ew kê xwe jî bimire tu wî negirî jî ew xwe jî bimire dîsa helal. Belê. Ew bi darbetin ew sadmetin ew inhisarî maîn veya darbekî lêxî mesela darbekî yaxud dagde yani teng bikî lê riya wî teng bikî bigirî û ew kî wî bigirî. Ew sadmetin darkî lêxî ew îsarî ma avê serê bigirî ew darbetî seyyadîn. Belê. Yani Sadmet çarpmış bibe. Sadmet çarpmış bibe. Zulam li cîkî bi qelbe yani ha. Evet, çarpmış bibe. Yani mesela diçe serî got tap û emin çiya miyakî ket cîkî ket. Lê kevirkî ket belê. Ha kevirkî ket. Ew inhisarî maîn ya av serê bêgirtinê. Ew darbetî seyyad ya seyyad lêxe. Ve keda gayru gayru semekî el meşhûrî gayru semekî el meşhûr helalun fil asah ve qîle la. Gayrî semek be jî avê de yaşamış bibe ew jî helal e hinka gotiye gayrî semekê ne helal. Belê. Çima mezhebê Henîfî dibê semek tenê. Belê. Henîfî midya dixwin mezheban keskî nabê lawo. Mezhebê me da sadece ve sadece masî helal. Ew ana were ew ana were behsa wî dike eynî mezhebê wan dike belê. وقيل لا يحل كما لأنه لا يسمى بلê. عشان والأول يقول يقال سماه قولي أكل بحلالة بالناظي مع ستيبل وقيل إن أكل مثله في البر أجابي وكوي بجد بخون كبقر وغنم حل. ده أبدا تركب بلا حلال. وإلا أي وإن لم يكن مثله في البر فلا يحل. مثلا ككلب وحمار وكبادة. Yani çava fırqa naveyna vana çiye? Yani abi kuşki abi sayı abi dibêjin ya kerê avê ye be şeklê wî avayî derkeve heram. Heram e. Êca çêlek? Êca şeklê çêlekê derkeve helal. Ha çünkü ev çêlek hem di berê hem di behrê tev de helal e loma. Belê. Ha. Tamam. Yani ku di behrê helal e ku di berê de helal. Evet. Yani ev ku di berê de di şeklê wî de ev ku di şeklê wî de di berê de jî heram be di denizê de jî derê ew jî heram e. Belê. Belê. الثاني زاده في الروضة. أنا يحل ككلب وحمار أب حمار درولي ذلك. بله أبيا عين ذي قيلا وإلا كتب يا سيدة وقيلا أبيا مذهب حنيفية يا نصا. وقيل إن أكل مثله في البر حل وإلا فلا. أي أبك ده إخواني ككلب وحمار أساني حمار زاده في الروضة. بله. وقال ضروري قلتيه وإن كان في البر حمار شيء المأكول ولو شخاد بريدة حمار وحشي قوشي ومطيق ورني هي أما بحريدة ذلك هذا حرام. صار به سيدا سيدا يعني وصلية بخوني نابه أه نيانا شو؟ إيه وإن كان يعني شرطية بخوني طبي طب يعني تبيكي فلا يحل ككلب وحمار أصلا أب حمار زاد في الروضة وقالت الروضة قلتها وإن كان في البر حمار الوحشي المأكولي بهذا يجي. Dîsa ewa ker derkeve ker ne helal e. Şeklê heywana kera kûvî be jî kera kûvî helal e dîsa bi şeklê wî derkeve ku te ne helal e. Erê ya tamam. Serra bihisab şamil ve tehzîb ve gayruma. Eh. Çima? Ey teglîben li şebehîl heramî. Teglîba muşabeheta heramê dike. Çimkî ker heram e, benzerê kerê ew jî heram e. Ve ale sadisî, ser qewlekî sisiye îca, ma la nezîre lehu fil berrî helal. Ha, xweş ew jî eynî. Ê ku benzerê wî di berê de tune bin ew helal. Ê van bitiya benzerê wan evan şeytan bûn. Erê eynî ye. Belê. Ve ma yeîşu fî berrîn ve behrî. Belê. Ê ku di yasemîş dibin hem di bejê de hem di behrê de. Erê. Ke dufdeî. Erê. Weka beqê. Ve şirtanîn kêrjeet. Ve heyetîn marefendî. Ve eqrebîn dûpij. Ve sulhefatîn req. Req, qaplumbaxa, erê. Bi demmî sîn ve feth sul, sulehfat. Tamam. Ve tîmsahîn. Ve tîmsahîn, tîmsahê Misrê, evana tev heram in. Heram in. Ve fîl ewweleynî, difde'u sirtanê de, qewlun, qewl kî ye gotiye helal e. Belê. Loma ana çend mamala beqa nagirin, digirin tev dişînin yanî dime hinkî hene ê ku dixwin hene. Belê. Wel axerîne Belê. ê heyet û eqreb hedê din. Wechun bil hillî kesemekî. Fil ewweleynî qewlun wel axerîne wechun bil hillî. Ha. Kesemekî. Eh. Wel hurmetu fil erbaetî. Ha. Difda yanî kêrjar, bax, û bêjim dûpişk û navê çi dibê qereta qereta dibêjim tirkî dibê çi? Evê nava avê weka kûşiya navê çi ne lo req req req. Req ew sulehfat req e. Req navê ji wî Wel hurmetu fil erbaetî lil îstixbasî. Ji bo pîs e ve fil heyetî wel eqrebî hurmet lî semiyetî ji bo zehîrê. Tamam. Ve heyewanul berrî, heywanê bejê, yehillu mînhu helal e jê el en'am, Tamam. el îbilu wel beqeru wel xenem. Tamam. Qalallahu teala, Uhillet lekum behîmetul en'amî, Hatiye helalkirinê ji we re behîmê en'am. Ve hiye behîmê en'ama el îbilu wel beqeru wel xenem. Tamam. Wel xeylu, Tamam. Hesp jî helal e. Belê. Rewe Şeyxan an Cabirî, Naha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yewme Xeyber, roja herba Xeyberê, naha an luhûmil humuril ehliyetî ku te goştê kera heram in, Pêxember mene kiriye, we edene fî luhûmil xeyrî di goştê hespa de îzin daye, we beqeru wehşîn we hîmaruhu, kêleka kûvî û kerê kûvî jî helal e. Erê. Rewa eş-Şeyxan Muslim Buxarî ennehu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê selat û selam lê be li alî û sahabî be qale fîssanî hîmarê wehşî de heqê wî de gotiye kulû mîn lehmîhî goştî bû ve ennehu sallallahu aleyhi ve sellem ekele hîmarê wehşî xoriye ve qîse bî qiyatiye qiyaskirin bi hîmarê wehşî el-ewwelû beqera wehşî. Belê. Yanî di heqê kela wehşî de hedîs heye, di heqê kêleka wehşî de hedîs tune, ew jî qiyas e li ser kerê wehşî. Mele, mele. Wa zebyun bil îcma. Xezal ew jî goştê wê helal e bi îcmaa ulema. Mele. Wa dab'un, dab'un, dab'un bi demmil bai, dab'un, keftar. Keftar belê. Ez nam keftar nediye çawa be nizam. Ewa di belgesela de dertê bû. Bi tirkî bi tirkî navî sirtlan e sêda sirtlan. Belê. Sirtlan e weka ew ka ne wek roviyan e. Hingî ji wan meztir in. Erê yanî şeklê roviya de qemîca wan dirêj e wisa ye? Belê belê eynî ew. Tamam. Suile Cabir radiyallahu teala anhu. Ad-dab'u seydun yukelu. Gotiye keftal jî ew jî nêçîr e, goştî tê xwarinê, qale ne'em. Qîle lehu ji Cabir re hat gotin, Eqalehu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî tu dibêjî ya pêxember viya gotiye? Qale ne'em got pêxember gotiye. Rewahu et-Tirmizî ve geyruhu ve qale hedîsun sahîh. Ve dibbin. Ema ew kê dixwe yanî ev ya ev ya jî weka weka gura weka şêra. Ev ya mirovî bêtir kale heywana bû. E. Eynî wisa. Belê. Belê. Ve dibbin. Dib meczetin. Na mesela dib ne ew ke deqekê. Deqekê sê. Girtiye o. Girtiye en atıyor. He, Seyda, e deqekê îzna te heye elê binêrim. Binêre. Seyda kertenkele rast e. Ew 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 ka pofa kertenkele em jê re dibên çi? Meezî zerkinîn e. Pofa diya me'er em jê re dibêjin. Ji me'ezî zerkê pofa diya me'er. Erê me'ezî zerke pofa diya me'er e ew wan wan heywanan a belê. Ewa mezin dibin dibin pofa diya me'er a. Erê ya belê. Yaşî du wisa. Belê. Rawe Şeyxanu ennehu dub ukile ala maideti Resulillahi ser sifra ya tê xwarin pêxember dengê xwe nekir. Ha. Ama min hedîs dîtiye Seyda, divê pêxember selam gotiye wele li memleketê me tine bîzê min naçêkê. Lê belê helal e. He? Pêxember nexwariye ana miletê me jî naxwe. Ha miletê me baş e la. A wisa ya belê. Miletê me çiqa baş e, mutabeata pêxember dike na. Belê zilam kerem ke. Û we êrine bin, erneb, yanî kiyoş, ew jî helal e. Erê. Li'ennehu bu'ise biwerîkiya îleyhî, hatiye şandin bi qorka wê yanî bi hêta wê bi bal pêxember ve sallallahu aleyhi ve sellem feqebilehu pêxember qebûl kiriye rewahu eş-şeyxan. Belê. Zadel Buxarî, Apo Buxarî zêde kiriye we ekele min. Pêxember jê xwariye jî. Belê. We se'lebin. Belê. Xalê rovî. Belê. Li gorî li gorî li gorî Henîfiyê vana heram in ha. Kîloş helal e, rovî heram. Erê. Veya çi sebiden bil müselleseti. Evet. Tamam. Ve yerbu'un. Yerbu ew jî heywan kiye xul çêdike xul. Xulê çêdike di xulkî de vedikeve di xulkî de jî xwe vedişê. Belê deqekê zilam. Kurmanciya ye nizanim. Yerbû. Yerbû Ereb tewşanî ser jî ra dibêjin. Aq tewşanî. Ereb tewşanî ne wisa? He, Ereb tewşanî. Ew kin ha, parîk wisa mezin in ha. Tamam mezin in. Qanî mişkê cirboq hene. Erê tamam mezin in. Îca fenîk çi ye fenîk? He? Fenîk Seyda. Ve yerbu'în ve fenekîn. Seyda Ew jî. Fenîk jî Seyda dibe çol tilkîsî, çol tilkîsî. Ew jî çeşîdkî ji roviyê ye, roviyê roviyê çolê ye, roviyê çol tilkîsî ya. Ya ewana esasen dibe çermê wan aha ye ha. He tamam. Çermê wan hem nerm e hem baha ye, wisa pirça wan xweşik e demek. Tamam ez zanam. Na goştê wî jî tê xwarin fenekî. Belê. We semûrîn. Seyda semûr jî. Semûr. Semûrîn. Seyda ew jî qunduz e. Navê wî bi tirkî qunduz e, qunduz. Nizam çi ye. Heywanekê navê qunduz e. Dibê min got em nizane bisekine kam vana Tamam ê way way me way eşta dibê min navê qunduz a. Divê Sammo benzerê pisîkê ye. Tamam. Ne pisîk e benzerê pisîkê ye. Min nedîtiye, nizanim. Yanî belkî kurubeşk be seyda kurubeşk. Nizanim. Kurubeşk e kurubeşk. Li'enne el-arabe testatîb el-arba'ate her çare jî yanî Yanî ji wan hez dikin, ji wan hez dikin wan teyîb zanin belê. Teyîb zanin. A wala yek teyîb teyîb zanî bi xwe da rî. Belê zilam kerem. Ê hela emekî da xwe diham xwe de. Ê we zahirun enne el-murade fî kullî mîmma zukîre ez-zeker wel-unsa. Hem mê hem nêr tef'el. Tamam. We yehrimu bexlun, qatir heram. Belê. Çimkî ji kerê ye. Belê. Rewa Ebû Dawûd an Cabir, Zebehna yewme Xeyber el-xeyle wel-bigale wel-hemîre. Di herba Xeyberê de me hespa qantira kera şerkir. Fenehana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem anil-bigali. Û ker û qantira û goştê wan nexwin. Welem yenhena anil xeylî men'a me ji goştê hespan nekir. We îsnadu ala şertî Muslim, îsnada wî sahîh. We hîmaru ehliyîn, kerê ehlî ew jî helal e. Heram e yanî lo. Kerê ehlî heram e. Çima li hedîsê Cabir es-Sabiq anî Şeyxeyn derbas bû ku got me roja Xeyberê zebehna yewme Xeyber el-xeyle wel-bigale wel-hemîre fenehana Resûlullahî anil-bigali ve lem yenhana anil-xeyli demek ki hemîlê jî me nekir. Ê we îmarul ehliyî yanî ew jî helal e ya heram e? Heram e, heram e. Heram e, tamam. Ve yehrumul bexlun ve îmarul ehliyîn heta bi ser wê derê. Tamam, tamam, tamam ez rom, tamam. Ve kullu zînabin mines-sibâ'i. Tamam. Ê ku ji heywanê ku ew kî ye, dilanê wî yê quwetî ye, pê nêçî yê. Erê. Mesela şêr, quling. Belê, gur. Mamê, mamê, mamê gur hela ku gurê spî be. E, ne wisa? E, lê gurê spî be, dibe zar û wê gavê daha ew ke, daha heram dibe, daha qîmetlî dibe. Belê, Mîne sîbahê. Belê, kerem ke. Û we mîxlebîn ê ku nikulî ye, nikula nêçîrî dike. Belê. Mîne teyr. Çima lî nehyî anil ewwelî ji zînaba pêxember mene kiriye, Di hedîsî Şeyxeyn di hedîsa Muslim Buxarîyê de û Enî Sanî û mene kiriye ji evê ku teyrê ku bi nikulê xwe nêçîrê dikin a fî hedîsî Muslim. Wel muradu minel ewwelî evê ku xwedî ew ki nabin diran in ma ye'du alel heywanî hicûmê li ser heywana dikin we yeteqewwa bî nabî û bi diranê xwe diranê wî yê Ew kî hene ê kêlekê zorî jêrê. Menê. Abonaneka quwetlî ne, ewana xirç dikin di wan de wan fetisînin. Menê. Ewana wekî çi ke esedîn, wekî xalê şêr we nemerîn, xalê piling nemîrin. Menê. Nemir. Menê. Fethî nûnî we kesk mîn bî xalê nemir piling ke. Menê. Û we zîbîn, ema gerek gota zîb helal e ya. He? He? Gerek gota zîb helal e. Ku zîb heram be, zarû tev heram e. Ê ku şimêra berdidin tev heram e. Dersê bê jî baştir e ha, kerem ke zilam. Ê, wa dıbbîn. Men. Dıbb. Dıbb çi ye? Dıbb jî seyda hirç e, hirç. Hirç e. Ayî, ayî. Dıbb hirç. We fîlîn, fîl, we qîredîn, meymûn. Ewana sîba in. We bazîn, teyrê baz. Teyrê baz çi ye? Teyrê baz, kurmancî navî teyrê baz e. Deqekî. We bazîn, ka ez baz nêxim Seyda Kozî. Seyda Şahîn e ba. Şahîn, Şahîn. Wa bê Şahîn jî, we Şahînî. Ê baz, baz Şahîn e. We bazîn we Şahînî gere vana je du ayrî binî. Şahîn Dogan. Dogan Şahîn Dogan Zo. Wala dibê teyê teyê Dogan. Baz, teyê baz teyê Şahîn e. Firq tune Dogan teyê ne. Mene. Neyse. Û we seqerîn. Em seqerê ji lêxin Seyda. Başok. Ne wisa? He başok. Atmaca Seyda. Navê Atmaca ye bi tirkî. He? Atmaca. Erê başok. Tamam. Û we Nesrîn. A Nesr. Ne wisa? Ew çi ye? Seyda Nesr jî Akbaba. Ew evê ku tezîye însilçe ser cenaza disekine heta rih jê derineyê lê naxe wî naxo. Ku rih jê derê hê wî hê wî dixo. Akbaba. Ewana çi ne navê? Nesr. Levê? Nesr. E, Nesr Akbaba ya. Êwa Uqabî? Uqab, deqekî Uqab jî binêrim. Uqab. Sida Uqab jî qartal e, qartal. Teyrê qartal e. Qartal. Erê. Ve keda İbnu Awî. Ha, İbnu Awî. Ne wisa? Ha. İbnu Awî. Dibê kî ji ew kî İbnu Awî herhalde dibê ji ew kê mestir e ha. Ji kûçkê biçûktir e, ji rovî mestir e. Ne wisa? Ha. Seyda çeqal e, çeqal. İbnu Awî çeqal e. E pekî ew evê berê te got ne çeqel nîbû ew ye? Na ew çeqel nîbû. Çeqel ayrı ye. Ew ya ku me got helal e. Keftar ayrı ye, çeqel ayrı ye. Keftar mezin e ez zonamû. Keftar, keftar ji kûçikê meztir e, çeqel, çeqel weka rovî ye, tişkî rovî meztir e ha. Ve hirretu wehşîn, pisîka kûvî. Tamam. Bilhassa. Belê. Lienne el-evvele testexbisuhu el-arabu, ereb wî pîs zanin. Erê. Û wesanî. Ye'du binabihi. Ye'du binabihi. Ha. Yani bi wan diranê xwe hicûmî ser heywana dike. Heywana dike. Wesanî fil ewwelî, qewlê sanî di ê heqê ê ewil de. Awaya çawa kiriye wesanî fil ewwelî? Nezere îlâ du'fî nabî. Gotiye nabî zeîf e. Wekî sanî. Yanî deqîq e zona. Wesanî, wesanî ku divê helal e qey? Na heram in. Wana tev ana heram in. Ê. Binê. Ve kesedîn ve dîbîn ve dibbîn ve fîlîn ve qîredîn ve badîn ve şayînîn ve seqerîn ve nesrîn. Tamam. Ve uqabîn ve keza îbnu awî û ve hirretî wehşîn fil asah. Çima? Li'ennel ewwele. Tamam. Ewel kîjan e? Ez wina me got ve yehrum bexlun. Ewel bexl e. Ewil bexl e. Bexlu evet. Di pey de çi ye? Bexlun ve hîmaru ehliyyin ve kullu zî nabin min Ve yehrumu bexlun ve hîmaru ehliyyin ve kullu zî nab. A tamam. Li'enne l-ewwele testexbisu l-arabu. Belê. Ve sanî ê ditiya. Wesanî, Esna wesanî fil ewwelî Fil ewwelî nezere île du'fî nabî we fis sanî qase ala hîmaril wehş. Ez wina. We wesanî Yani me got evê ewwel. Ne wisa sêda? Binê. Li'enne el-ewwele Awa wesanî Ew wesanî seyda xwe dide ber esehê ya. Bicem ewa ye. Ve keza Îbnu Awî ve Hirretî Wehşîn fil eseh. Ev Îbnu Awî Hirret ser Hirretê Îbnu Awî Hirretê xeber dide. Ê tamam. Tamam. Li'enne el-ewwele Îbnu Awî ye texbîsu el-ereb û ereb dibên xebîs. Wesanî kurretî wehşî ye, ye'dû bînabî, ew jî bi diranê xwe heywana dikuje. Tamam. Îca wesanî qarşî Wesanî fîl ewwelî. Seyda, îca wesanî qarşî esehê. Îca binê, îca qarşî esehê sanî bi ser ew kê Îbnu Awîyê. Tamam. Nezere îlâ du'fî nabî. Tamam. Gotiye nabî zeîf in. We fî sanî. Îca di Hirreta Wehşî de jî gotiye, Qasew ela hîmaril wehşî, gotiye hîmara wehşî helal e, pisîka wehşî jî ew ê helal be. Rast. Ve tehrumul hirretul ehliyetu eyda. Ala sahih. Mele. Lê çawa pisîka kûvê heram e, pisîka ehlî jî heram e. Ala sahih. Mele. Bes e ya bu bes. Bes e, bes. Esabekumullahu xeyran kesîra.